Taraftan da üretimde, ihracatta Di navbera Tirkiye û Îranê de şeşemîn civîna Konseya Hevkariya Asta Bilind tê bi serkêşiya Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan, Serokkomarê Îranê Hasan Ruhanî û bi amadebûna çendîn wezîran bi video konferansekê pêk hat. Di konferansê de biryar hate dayîn ku her du welat dijî PKK û pêkhateya wê ya Îranê paşkî operasyonên hevpar pêk bînin. Her wiha her du welatan li ser hevkariya aborî û zêdekirina hejma bazirganî jî li hev kirin. Di vê konferansa krîtîk de herçiqas xurtkirina peywendiyên bazirganî operasyonên hevbeşiyên dijî PKK hatibe axaftin jî li gorî hin pisporan armanca vê konferansiya sereke cuda ye. Ortak bildiride yaptırımlara karşı ekonomik işbirliği PKK Di encama civînê de biryar hate dayîn ku dijî PKK û PJK operasyonên hevbeş bêne kirin û hejma bazirganiyê heta $30 milyar bilind bikin. Lêbelê armanca vê hevdîtinê ya sereke ew bû ku hemberî rêkeftina İsraîl û Îmaratê û dijî welatên kendawê yên weke Bahreyn, Sudan û Ummanê Îran dixwaze li gel Tirkiye rêkeftinekê îmza bike. Lêbelê Tirkiye bi erênî nêzîkî vê yekê nebû. Beramberî wê yekê pispora saziya navenda lêkolînên Îranê Denizcaner ji balê dikine ser têkçûna aboriya Îranê û diyar dike ku ev konferans ji bo geştkirina aboriya Îranê û pêşî lêgirtina vîrusa koronayê bû û hevkariya dijî PKK ji Îran weke berê dîsa qebûl nake. Bu yüksek düzeyli iş konferansında en büyük... Di vê konferansa Asta Bilind ya hevkariyê de mijara herî girîng vîrusa korona bû. Di heyama vîrusa koronayê de hecma bazirganiya navbera Tirkiye û Îranê de ya ku daket bû ji bo ku careke din bê zêdekirin, rêkeftinên nû yên hewkariyê hatin îmzakirin. Her wiha ji bo ku rêjeya geştiyarên Îranê ku serdana Tirkiye dikin bê zêdekirin, her du aliyan li hev kirin. Her çi qastî jî PKK û rêxistinên din biryara hewkariyê hebe jî Îranê berê jî ew hewkarî qebûl nekiribû. Îro jî qebûl nake. Tirkiye û Îran li herêmê du welatên hevrikin û di mijara Sûriyê de jî li hev nakin. Berê jî jaliyê Tirkiye hatibû gotin ku ev ê bi Îranê re li dijî PKK operasyonên hevbeş pêk bînin. Lêbelê Îranê ev îdaya Tirkiye derevandibû. Vural erişmiş. Kurdistan 24 Ankara. Türkiye ve Rusya برای ثبات و امنیت